Li dî fîlanên Wezareta Sexlemî ya Iraqê 16 milyon vaksîndan bo pejîka koronayê li Iraqê hatine kirîn û behra her parêzgehekê bi rêja 20 sedê jê vaksînan bo hatine dabînkirin. Dê vî biyavî de Hemze Rezîkî, Rêveberê Peywendî û Ragihandinê li Rêveberiya Giştiya Sexlemiyê li parêzgeha Duhokê bo Xanî News got. Dîf ew rêkeftina hikûmeta Iraqê digel kompanya Pfizer kirî ya vaksînê dijî koronayê ji wan ew e ku du heyvê bihêt da vaksînê korona gihêt heme Iraqê. Di qonaxa yekê de wekî wan bo me da diyar kirin 16 milyon qurş dê yan cur'e dê hêne dabînkirin bo hemû Iraqê ku her parêzgehekê 20 sedê berdikevîtin. Yanî renge parêzgeha Duhokê 500 heta 600 hezar qurşa bin. Wekû qonaxa yekê em wekû saxlemî bo hemî Iraqê jî dê pitir terkî ser hindî bîtin bo karmendê tenduristî an ew stafê ku di nava rêveberiyên saxlemî de li cihê tenduristî kar diketin çunke ew wekû hêla yekê ne bo hindê ku ev nexweşiye nehête veguhastin û gelekî şiwa jî yên toj bûn. Ev e 20 sedê hemî hemî xelkê Iraqê dê bêjin dihête vaksîndan gel xelkê parêzgeha Duhokê jî ku ji wan hesab be. Dîsan ev e dê rêjeyeka baş bêtin ne ku qonaxa yekê çunke wekî diyar e ku gelek xelkî toj bûy û gelek xelk jî heye reng e ku nîşanê gelekê sivik di defa peyda bin. Ev 20 sedê ya digihîtin û piştî ka çi dê çi gihît hête dabînkirin. Bo hema Iraqê dê bîte palderek bo hindê ku kontrola nexweşiya koronayê li parêzgeha Duhokê bi taybetî û li Iraqê bi giştî bihête kirin. Seyda ve dê beramber bit an dê bê beramber? Nexêr, vaksîn hemî dê bê beramber bîtin. Bi taybet jî weko me diyar kirî ku dê bo karmedê tenduristî û dîv de bo hêzên îmnahî dihête danan. Li dîv amarên Wezareta Sexlemiyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sinorê parêzgeha Duhokê 34437 kes tûşî vîrusê koronayê bûyne û 24118 kes jî nexweşxane bi cih hêlayne, 690 kes jî heta nuke giyanê xwe ji dest dayne. Salar Mihemed Doskî, Xanî News, Duhok.